سەرۆکێ لجنە کوردên feylî lê civata parêzgeha Wasîd da helwîstê Kurdên feylî lê hember prosa cevarekiriya rêferandûma Herêma Kurdistanê ragihand ku rêferandûm dê li ser binemayê cografî hête encamdan nek li ser binemayê neteweyî. Kurdên feylî beşekin ji pêkhatê Kurdên Lûr, piraniya wan li deverên sinûriyên di navbera Iraqê û Îranê de dijîn. Ji layê Iraqê ve deverên Kurdên feylî ji Celewle û Xanaqîn û Mendilî ji Bakurî ve dest pê dikin heta digihne Bedra û Cesan û Kût û Nemaniyê û Ezîziyê. Piraniya wan devera jî dikevnet sinûrê parêzgeha Wasît ya Iraqê de û hindek dever jî dikevnet nav sinûrên her du parêzgehên Mîsan û Diyala de. Ji milê sinûrê Îranê ve Kurdên feylî di navbera parêzgehên Kermanşah û Îlam û Xuzistan di belav ne. Girengtirîn bajêrên Kurdên feylî li Îranê Xesrewî, Qesirşirîn, Kermanşah û Îslamabad. Herwasa Kurdên feylî di bajêrên Serbîlzihab û Bedraya Îranê û Mehran û Endîmeşk da dizorin. Welatê Kurdên feylî bi Kurdistana Kelhor dihêtin yasîn. Li Iraqê bi Kurdên feylî diberniyasin û li Îranê jî bi kelhorî. Kurdên feylî bi ayîn bisilmanin, bi mezheb şîe ne, li ser mezhebê Îmamê Ceferî an ku şîeyên 12 îmamî ne. Zaravê Kurdên feylî yê ciyawaza ji zaravên diyên Kurdî û bi zaravê kelhorî tête zanîn. Di Iraqê da Kurdên feylî zêdetir di bajêran da ciyan û bi taybetî jî li bajêrê Bexda. Piraniya wan karê bazirganiyê dikir. Li gorey amara sala 1974 hejmara Kurdên feylî li Iraqê 30,000 kes bûn. Li sala 1970 li serdemê hekimraniya Ehmed Hesen Bekir û paşan li serdemê de salatdariya Saddam Husên jî Kurdên feylî li Iraqê hatîne enfal kirin. Hejmareka zûr jê hatine girtin û heta nûke çarenivîsê wan yê berze ye. Piraniya mayî jî bû Îranê hatine derê xistin. Ji ber ku devera cografiya akincîbûna Kurdên feylî dikevîte sinûrê parêzgehên Wasît û Mîsan û Diyala da ku parêzgehên Iraqî ne eb dûyîr dihête zanîn rêferandûm li wan devera bihête encamdan. Bi wê çendê jî dê bû qonaxeka dîrokiya dîr û dirêj ji Kurdistanê hêne dabirîn û çarenivîsê Kurdên feylî dê mînîte nediyar. Zekî Qeblan, Badînan Sal.